Piştî destkeftinên ku Hêzên Sûriya Demokratîk bi dest xistin amadekirina operasiyoneke din bi piştgiriya Koalîsyona Navnetewî dikin. Lê ta niha cihê ku HSD berê xwe bidêkê ne diyar e û di daxuyaniyên fermî de derbarî operasyona nû de tiştek nehatiye ragihandin. Lê li ser xeta cebhê şervanên HSD her tim di hişyarê de ne. Îro dinya alem hemû herêmê Şehba nîqaş dike, Reqa nîqaş dike, Mûsil nîqaş dike wê çi helwest li hemberî DAIŞ were nîşandine. Eva tevî girêdayî astê navnetewî û girêdayî herêmî û girêdayî planên demê ne. Û em karin bêjin bihar e her kes amadekariyê xwe û ji bona operasyonkirinê pêk tê. Ema em karin bêjin hîn tam wisa di astê zelalbûnê û ew astê em e kur dest pê bikin mijarê nîqaşê ne. Hate zanîn ku berî demekê hejmarek ji leşker û şêwirmendên Emrîkî hatin Herêma Kurdan li bakurê Sûriyeyê di çarçoveyê piştgiriya hêzên koalîsyonê ji HSDê re di şerê li dijî DAIŞ'ê de. Mezlûm hatina wan tekez kir û sedema hatina wan jî li gorî wî ji bo perwerdekirina şervanên HSDê ye ta ku şerê li dijî DAIŞ'ê bîtir bi encam be. Her wiha ne tenê leşger hatin, lê çek û cebilxane jî bi wan re hat. Li ser wê esasê hatin wê bixwazin di warî perwerde û pêşxistina hêza Qeza de û Sûriya Demokratîk ji bo pêşerojê hevkariyê xwe û perwerdekirinê xwe bidomin. Ji bo hîn xurtir hîn wekî destek bidin ser wê esasê yeke êmîn hedefê wan ev e. Û bi taybetî hatina wan îro wekî hinek hêzê xwe anîn û eva jî wekî navnîşaneke ku hîn xurtir destek û îmkanên gerek dikin warê leşkerî de jî were dayîn. Şervanan diyar kir ku rojane liv û tevgera çekdarên DAIŞ'ê hene. Û car caran ew êrîşe nuqteyên wan dikin û di encam de pevçûn derdikevin. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.